Ez kurê rehmetî me, navê min Şero ye, kurê Siloy me û ez ji gel dayika xwe hatî me ji Elmanya, dayika min li Elmanya emrê Xwedê kiriye, navê Şirîn Mûsa Smaîl e û xêr û xêratê tu ev ê me Êzdiyan e, ew ê telebayê eva bû lêre bête kirin û lêre bête bin erd kirin, ew ê qirar dabû û wekî rojeke emrê Xwedê ket wî binîne hêre Iraqê, li Iraqê veşêrin. Îro ke êvara sêyê ye. Xêr hatina te dikim bo vê derê û gelek memnûn im ji te ke tu ji ku ve hatiye û ser serê min û ser çavê min. Pêşekî em bi xêr hatina we dikin ser çavê me hatin bo erdê Iraqê. Îro hêvara xêra vê hermetiyê ya Day Şirînê, Şirîn Mûsa Smaîl ji Elmanya ve înay daxwaza wan ew e bû bîne axa wê û cihê bav û bapîrê wê wekî gotî bi gorkan. Û ev rê û risim hed û set û bi dev û şebab hatine gêran, ev qewl û qesîdê Şîxadî û ev rê û rismêt me ne. Û daxwaziyeke dî kurê wê ciwamêrî kir li Elmanya got, Ez ji gundê xwe û ji miletê xwe gelekî memnûn im, me divêt em xêra xira wekî gotî qebûl keyn. Xêr hilnegirtin ciwamêra, ji nik xwe kire xêr û îro hêvara xêrê ye û sibey dê zadekî dem xêra navê Xwedê û Şîxadî û her kesekî hazir be te wê simatê bixwet wê zadê bixwet ew zad roja sê dibite simat û li pêşekî em ser çavêt me hatin û ser serê me hatin. Cara ewilê tu bi xêr hatî, ser çavên me hatî, her şû li Tayîra, ji welatê Ermêniya heta Iraqê û nav miletê xwe ê ziyad tu ser serê me û ser çavên me hatî. Îro hêvara xêra me ya, hêvara xêra vê ermetê ya, cwamêr tu rûniştîna. Qewal û dev û şibab û sema kêşan û dua ew kirin û gotin û em gelek ji qenatê we memnûn în cemaeta xwe û ji miletê xwe û êzdiya em gelek memnûn în hemû ser serê me û ser çavên me hatin û em gelek memnûn în ji miletê xwe û ji qenatê we jî em gelek memnûn în û ser çavê hatî bav û birayên min çi. Û gelek xêr hatin êzdiyê me Rûsyayê, Corciyayê, Ermêniya gelek xêr hatin îro hêvara xêra. Bûka mamê min e, bi qewl û qesîde, bi deb û şibab, bi ciwamêr, xilmetkar, wecihayê me di Êzidiyayê, rîcal dînê me û hûn gelek xêr hatin û Xwedê duayê li xêr û xilmetê te biket û li gel qenaetê we ser çavên me hatin. Gelek xêr hatin. Gelê temaşevanê hêja, bernama me Welatê Kal û Baba em pêşberî we ne û ser jê camêrek kêleka min sekîne ez dixwazim çend pirsa bidimê de xaxa parlamentarê dewleta Iraqê ye. Kerem ke birê min ser çawa hatî bernama Welatê Kal û Baba. Ser çawa seyda em gelek xêr hatin te şerefê xwe dewet keyin. Em gelek xêr hatin ser sera ser çawa bira. Ez birayê we Şerîf Silêman Elî endamê Parlemanê Iraqê berê 2010 bo 2014 ji mintiqa Şêxan û Elqûş û Tirkiye pêwend deveran e. Ez Êzidî me teşerif dikin em niho bernasîn ku xizmetkarê xelkê xwe û ehlê xwe û miletê xwe ne. Teşerif dikin em armanca me xizmeta xelkê me ye û miletê me ye û qeziyeta ya Êzidî ye û vî rengê wê xastin wê xastin qonaxa niho Êzidî tê de û piştî karîsat û cênosayid bi serê me hatîn û xelkê me keftiye fermanê û der bi der bûye û keftiye koçberiyê û zehmet kêşayê heta niho tu jî dizanî û piştîngî jî ka çawa xelkê me çawa jiyanê berdewamiyê û çawa piştevaniyê û çawa em rabên qediyeta xwe birêve bibînin dewleta Iraqê de û li cîhanê û li hemû dinyayê. Bi cebra em vêke xwe dibînî. Şeref bû me em em xwediya miletê xwe rabîn û piştevaniya xelkê xwe bikên û xwediya miletê xwe pêşkevîn û her rengekî biqarîn û heqeten hûn jî bêteqsîr in em bînîn Êzidiyên Rûsya heqeten karê wan ê pîroz e spasiya wan dikin heqeten bi rêka kanalê wan gelek car em dîtiye harîkarî piştevanî bo miletê xwe bo xelkê xwe bo ehlê xwe. Li rê kiriye hêra Iraqê û Şingalê û bo hemû deverên din jî. Bira em baş dizanîn hûn estê we, şuûrê we tijahê miletê we çawa ne, hûn gelek pêşroj in, gelek wefadar in bo xelkê xwe û ehlê xwe. Em pîrozbahiyê we dikin, heqê destê we digirîn bo vê bo vê bo vê wefadariyê bo xelkê we. Belê em bên daxwazê ji we dikin berdewam bin. Heqîqeten miletê we gelek hewceyê we ye. Hûn bînin berî çendeke we dît kempek ji kempê Êzidiya çi bi serî hat û çend teqrîben 300 ta navêne 300 ta 400 kona xîveta hatine şewitandin û heqîqeten mihtacî hemû tiştan e. Xweşbextane miletê me xelkê me hemû cîhanê rabûn yanî grûpên harîkariyê çêkirin û bi berdewamî harîkariyê dişînin û welatê kal û baba jî dîsa bawer ke her gund bi gund û deva bij çi qarin bijin mal bi mal çi her herekê hesab qadirê xwe halê xwe harîkarî xir kiriye û bi wan bira da. Vêca mesela ma em no bûyîne xudan qedîye. Em îro roj êzidî miletê êzidî em xudan qedîye yî. Me divê qediya min pêş bikeve piştî dinya xwe derxist me hîsê em miletekî gelek xudan mêjû ne, em kevnarîn, em xudan îmanîn, xudan ocaxîn, xudan hed û set û qiyem û exlaq û mebadîn. Em vê berdewamiyê bideyne ber emaneta stoyê me de van cêlin nû hûn tê de. Em vê em vê van van hed û set û qiyem û mebadî û îmana xwe beyne serî û çaw baw bapîrên me te'd û zehmetî û hemû kêşayê ku serata gandiye vê qonaxê em wacibe ser me em jî vê risaletê beyne serî. Hevgirî danê we tewa yekîtiyê me êzdiya em bêjin ji Iraqê der Rûsyayê be Ewropayê be kontaktê we hev re heye? Kontakt heye. Ez gelek carê heta li welatê yani gelek carê ez çim de berê çendek ez çend cara hatî bi Ewropayê jî kontakt heye belê wellahî hêjta ev kontakt ne wek dilê min. La waqe be rastî mirov serahet bêjit hêjta ne wek me ye kontak bo me hêjta tu divê. Yani xastin welatê Rûsya û piştîngî deverên dîtir gundê welatê dîtirê Êzidî lê Georgia, Ermînya, gelek deverê dîtir Sûriya heta êla hedekê ve deverê dîtir jî Iraqê û deverên dinyayê. Kontak bo me gelek muhîm e vê carî de. Qediya me êk e, mesirê me êk e, îmana me êk e, tarîxa me êk e. Em vê her berdewamiyê kontaktê bikeyn û tewasilê gelê wî bikeyn û armanca xwe her dîsa pêş kevîn. Birayê min ez weke te roja okey ne te roja ez Şengalê bim. Belê. Gelek min dest gerî malê vala hebû lê milet vira çadira da çadira da dimînin. Çima nazvirin naçin nakevin wan mal. Wellahî eva eva jî bawer ke eva peywendî li gel hemû cîhan layên dî heye. La qasr hikûmeta Iraqê, hikûmeta federalî ya Iraqê. Yanî ewan em em bînîn ba gelek muqesir in beramberî xelkê. Yanî çû harîkarî bo xelkê me nekiriye. Em dibînîn yanî ew lazim ku ji ba xwe re bin bi vê çendê. Ew nehêlin wisa ev bêjinê girêbesteke îtîfaqiyek heye navbeyna cîhatên me'nî de, navbeyna hikûmeta Kurdistanê û navbeyna hikûmeta Iraqê. Bo zivirîna van awaran bo cû warê wan. Belê mixabin heta niha ew îtîfaqiye nehate cêbicêkirin. Rast e me jî gelek mulaheza ser wê îtîfaqiyê kirine. Ne wek dilê me ye jî bes ew ya bendê dilê me ino ev xelk û belingaz û feqîr û jin û zarok ne zivirine cî warê xwe. Baweriyek bo re peyda bi ku careke dî bikarin bizivirine cî warê xwe û jiyana xwe birêve bibin bi şiklekî muezzez kerameta wan ciyê xwe de bi. Belê mixabin heta niha jî ew ew girêbesta ew îtîfaqiye nehatiye cêbecêkirin bi şiklekî resmî. Her kesekî îmza kirî jî gelek cî hate xasan hikûmeta ya federal waciba xwe cayê xwe tiştê ser wê pê re nebûye. Yanî tişteke pê re bijî tiştekî ne ne bi hêz û ne bi qewet û ne bi şiklê me bibe. Vêca ew tişte vê rengî birnê awarên Iraqê teqrîben destpêkê wextê DAIŞ hatî. Hesab melumatên min teqrîben 300 muxeyem 300 kamp bitir hebûn. Yanî dono lê trênîn teqrîben bara bitir hemû ji wan zivirîn û meada 24 kampên me 24 kamp 25 kampên me 16 jî êd me Êzidiyan e. Yani me Êzidiyan li vê van devera êd mayîn û ne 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 qariye heta nû bizivirine ser cî warê xwe. Ya diyar e xelelek waye. Ya diyar e tiştek wê hey ev xelka navê niqare bizivite ser cî warê xwe. Kes nîne welatî pê nêşirîn. Welatê me me şirîn e, Şingal geleke ezîz e ser dilê me. Me divêt ev xelka bizivite ser cî warê xwe belê me divêt em jî miqawematê di heyatê wê derê peyda kein bê. Ne her xelkê bizivirîne û xilas. Peywendiyê li gel hemû cîhat e, me divêt de'ma de'ma hemû Êzidiyên hemû cîhanê Dewlet mujtema ya duwelî bi divêt UN'ê bi hemû cîhatê dî Îtîhadê Ewropî karê xwe rabe. Harîkariya vê miletê dikin fi sebîla bixare careke dî piştî vê fermanê hindek erzink û rahêlanên xwe nexweşiyê xwe ji bîr ket û jiyana xwe kir. Kekê Rostem ev e gundê me yê Kendalî ye. Gundê me yê qedîm ê bav û kalan e. Bi sedê sal e ev e gundê me yê Êzidîya bûye. Ev e jî qesrê qedîm in tê de yê salê şêsta û hefta heftiyan e. Berî me şêre dene barkirin me bîne komelgeha me hetê bi hev re danên yanî. Ev e şik wextekî li hikûmeta Behs em pêk ve rakirîn ev gundê di baskê şêxa em kirîne micemea komelgeh. Ev e no gundê me yê bab û kalan e. Ev darne jî yê qedîm in. Ev qesrêt qedîmê eve jî medresa me ye, qutabxane eve jî mistewsife nexweşxana me ye ya gundê Kendalî. Eve deşta wê ye teqrîben nêzîkî nêzîkî 700 tixarî erdî me vî gundî yê hey. Ew jî girên barka ew jî girên barka ser kendalî me ye. Ev e gundê me ye û muxtarê me ye li gundî mala ya lê û çend maleke dilê û tedî. Navê gundê derdora çi ye pire? Navê gundê derdora wekî Kendalî, wekî Bêdnar, wekî Baqesir, wekî Xatûnava gundekî Kurdit Bisirmane birayet me û miqobila Mûsekaya Mamreşaya me heta kevna. Eve jî qeza Şêxan, qeza Şêxan ji dûr ve xuya diket. Ew jî senterê Êzîdxanê bû, bacerê Şêxa bû. Mîrê Şêxa û babê Şêx û evne hemû li wê derê bû. Ewa henê jî Beedra û Êsiyaya û Bêristeka û ev xir ev du şivan jî ya me bû. Ev Şîvşîrîn jî ya me bû, Girxas ya me bû. Kitan mayne yanî. Eva meqberê gundê Kendalî ye. Meqberê mala Mîr Xencer Begê ye. Mîrê Têzidiya Êdberê ye. Ji ehdê Derwêş Adem û Derwêş Xatanî û Derêşe û ev mal binemala mîr bûne. Heta Silêman Begê. Ev mal eva meqberê wan e. Ev gund bi hezaratê sala hatiye avakirinê ew kirî. Û ev qub ev qub Her wextê ehdê gende gund hatiye ev kirin ev quba Evdê Reş û nîşangeha Şîxadî qedîm li hêra. Bes eve şike û bes noka me ev quba we ava kirî quba Êzî me par her aîlê me li Mîr Xencer Begê wê ava kirî bi navê xwe û hende xêrxwaz e û xêr xêrê xwe kirîn û Xwedê xêrê xwe ra qebûl ket û em xêr hatina te bika ên tu gelek xêr hatî. Xulamê te me Xwedê sihetê bide te. Bide tu ew bixwe. Mîrê Têzîdxanê kurê Zirixê Mîr Xencer Begê Silêman Beg bû, Ne'man Beg bû, Mîrza Beg Batan û Gaşnêk. Ev meqbere ji qedîm de hewş bi ezê ji yek ve bîn hatîne hêre. Ev meqbere ev gunde ser destê mala Mîrza Begê mala Kendalî Zirixê Mîr Xencer Begê hatiye avakirin. Lê ev gunda li sala 75 terhîl bûbû mucema'a me hetê. Û careke duyê diverîne ve. Lê ev bîne ve mexbere ye û çend êzîyet me yê emrê Xwedê ke ji derveyî welatî li welatê li gelek ciyatî nehêre veçêrin û Xwedê xizmeta we ji qebûl ket û yê hazira jî gelek xêr hest ser çava. Eve Mîrza Elî Reşîd Beg li Herba Îranê Ew mexberî wî ye. Eve eve Ziyad e birayê wî ye. Eve şikiya Mahir ye birekê ye emrê Xwedê kirî. Eve ya mamê wan e Xêrov e kurê Mîrza Begê. Eve nivîsandina vê li hêre bîne der. Eve şik qebrê Elî Reşîd Begê. Eve? Eve di qubê de. Eve qebrê Mîr Elî Reşîd Begê ye. Di qubê de veşartiye. Ya mexberê kê ye? Elwê Reşîd Beg kurê Mîrza Begê, kurê Ne'man Beg, kurê Silêman Beg, kurê Hesen Begê, kurê Mîr Xencer Beg. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê bernama Welatê Kal û Bava, temaşevanê Laliş TV. Vê gavê em ser şînê ne. Vir dibêjin tazî erê. Gundê bê Kendalî ya. Feqîr feqîr xêrê kêleka min e feqîr xêrî Xwedê xizmeta we qebûl ke. Eva şîna kê bû kerema xwe. Belê. Eva navê Day Şirîn bû Xwedê bi rehmîn te li Almanya wefat bû. Vica cenazê wî ji Almanya înane hêra. Eva gundê Kendalî ya. Pîreka Siloyê Quto bû. Ew şik malbateke şerqî bû. Vîca roja wê hat hermetê emrê Xwedê kir wefat bû me îna gor kir hed kir eve zehmanê kendaliya. Belê. Keko kurayî seva dilê we bira remerayê dayikê be reme dayikê be. Xwedê dua li xizmeta te biketên, xwe hêre êzdiya qebûl ketên û heçê hatiye hêra ew ser serê me û ser çavên me hatin. Xwedê dua li xizmeta wan biket û xêra wan qebûl ketên û hemû ser serê me û ser çavên me hatin. Rehma Xwedê li dayik babê te ji babê feqîr. Abeşek Ebû Rizq wê zêdo ye xwê şînê ye mezinê û malbata wê malê ye û abeşek Ferhat e birayê Dayşirînê ye tu diqarî. Gûrayî seva dilê we reme rehê dayikê be birê min. Camêrê hûn ser çava tên, Xwedê miriyê te weş birehmînêt û her êkî hatî Xwedê xêrayî qebûl kat. Ev gay û berana û camêr hûn ser çava hatin û hebû We xwişk û birayekê me sax bin û êziyet me bêbela bin li hemû dinyayê, li Şingarê bin, li Rûsya bin, li çî dereke hebin, her miletê me, her xwişkê min in wekî şîrînêj in û her zelam ji birayê me ne û ser çave hatin. Xwedê çavê te xweyî ke bira. Xilmeta we ji biket û hat nava û ser çavê me hatin. Dibêjin reme elê goristîn be bira mikanê wan cinetî be ser reme reyê wê dayikê be. Ew xêr xêratê xêr xêratê wê bêne dayînê bira. Qebûl bin xêr. Em şayî derê we vekin. Ez hatime nava miletê xwe digerim û ez vê gavê Xwedê saetê be. Hatî birayê min û serçavên me hatî. Xwedê duayê li xizmeta te biketin û ya Êzdiya biketin. Ê Şerqê, Şamê, ê Rûsyayê, Iraqê, ê Şingarê. Xwedê duayê li xizmeta xira biketin û xêra xira qebûl ketin. Û tu bi kamîra xwe ve ser serê me û ser çavên me hatî û gelek memnûn î bo te. Te bo me sax kir li ber dilê me. Ciwamêr î erê wala ser serê me hatî. Gelek bi xêr hatî. Bira Xwedê bike em vir şûnda şayî hev bibînin. Xwedê me bê tirêq mala adiya neke, şêx û pîrê me neke, feqîrê me neke. Îro feqîr xêrî vir hazir e duayê te bira sev van goristane hebe. Dua tewsîmela ke li goristanê di Êzidiya hemû bêt û li vê hurmetê û dinya milkê Xwedê ya û gotiya ku kes nebû Xwedê hebû kes namînê di xêtirî şehê qudretê û dibêj di binya demo hezar salî temam ke mîriyatiya şerq heta şam ke her di rojê ka semrê tam ke binya demo hezar salî dinê bî bi zêr û zegerî xinê bî her di rojek ji rûyê vê dinê finê bê. Dinya milkê Xwedê ye, Xwedê miriyet hema ji rehmînî tu hazir û gudar e û ez ji feqîr xêrî me. Feqîrê ê Şêxo Bekir im, micêwirê Şêxo Bekir berîn û qulixçiyê Lalişê bûm. Ez ji bina mala Şêx Mîrza ya Qûnisî me û ez zav razî me hatina te û rastî cemaet hemû bi şahî ne bi hatina te. Xulamê miletê xwe me keko. Mêvanê min naveşik Şêx Ne'man e diqarit axivne kedî. Ez Ne'man im, kurê Xêroyê Mîrza Begê me, ji mala Mîr Xencer Begê me, ji mîrê tê zîdya êd qedîm im, êd berê me. Her nefsa mala mîran qisma me têkîn, pênc şeş babet dûrî yekîn, bes ew wê li hêra em ê li wê derê û ez mecêwirê vî xasî me bab û bapîr û kal û ew xudanê me ye û em ê di xilmeta êzidya tê de û ez û gundê min î bê texsîr e bo xêrê û bo xêratê û bo ewê û gundekî texsîr e û tu em xêrhatina te kên her siwê derxeta hêra. Bi navê xwe û navê gundê xwe û bine mala xwe û min cema me hatiye bi xêr hatina te dikin. Wela mê te me isa kerem ke birê min. Vê gavê Laliş TV Êzîdxane me temaşe dike kekê min. Ez hatim welatê kal û bava. Navê bernama me jî bernama welatê kal û bava ye. Û em vê gavê ber goristana Sekîne bira Reme Rehê Miriyê Êzîdxanê be seran ser. Û van roja jî rojê mexberê me ne Ermenistanê hejdê mehê. Cimeta ku ez nav hatim gelek silava we re dişandin. Divê mirin emrê Xwedê ye, mirin emrê Xwedê ye, qerara Xwedê ye bira serê we sax be. Serxweşî didime we bira serê temamiya milet sax be ya lê Êzîdxana Iraqê der ez serxweşî didime we da em şayî hev bibînin. Birayê Rostem em xêr hatina te dikeyn. Ji Ermenistanê heta bi Iraqê bi welatê Êzidiya tu gelek xêratî. Xwedê xêra te qebûl ketin. Ev îro merasîmê Day Şîrînê ne li Almanya çûye ber dilovaniya Xwedê. Me îna goristanê me bi 700 kêr û me veşart û ev bêjîna mala şînê Xwedê bi rehmînê tin û serê wanî sax bit û serê Êzdiyayî sax bitin û bi xêra te netekin. Kekê min. Kekê roj sam bibexşîne. Eva şik xidmeteke taze diketiye ya qebristanê. Navê Xidir e. Me divêt ew şik xwe bidene nasîn. Xelkek wî binaset. Kerem ke birêm xwe bide nas. Camêrê rehmel babê ta ez xilmetkar im şolê miriyat qem û vî zamanî eva şik mucewrê me ye û malmezna me ye. Jin te vir kul. Eva feqîr xêrî şêxê me ye û. Em xir xilmetkarîn û harîkarîn gel malê tazî. Memnûn sopas. Şêxê min dixwest pirsek ji bikira temaşevan me temaşe dikin vir em bijin cinyaz çend roja erdê dimîne? Cinyaz nigma yek roja. Bes vêca bi şertekî zanî çawa heke meselen dibêjin mirî emrê Xwedê kir wefat bû ber roj ava lê en heta çine ser zehmanî çê nabit. Çengul qanûna hedûsetê di me êzidiya berî roj ava lazim zehman bête vekirin. Bes wextê mirî dimirit li gel roj ava ew ew mirî dêmînit heta roja dî rojhilat dîsa micêwir dê çit çî dibêjinê qazmekî lê det merekekê dê veked û xilmetkarê dibûna xidirî wan dê vekin û heke saetek roj mabit bawir bike vêt em hedûset keyn. Qanûna me ye hosa ye. Xwedê xizmeta we qebûl ke û Niko çawa ne? Dibe du roj, wisa dibe sê roj cinyaz erdê dimîne, cimet tê serxweşî dide. Em nahêlîn du saet in bes wekî babê feqîr kerem kirî ekem şêver bêt berî roja ve bêt û mecal nebe hebêt em dê veşêrîn. Mecal nebe şevît bêt heta sibeykê, sibeykê em wextî gir rojhilatî têne ser zehmanî, derê zehmanî vedikeyn û û xilmetkar tên û xêrxwaz tên û têne xilmetê û ew şekil mal hed û sed ken şêx û pîr û ciwamê radibin li xilmeta wî û gor dikin û tên nezemanî û piştîngî xêr û şerê tû sê roj in ev xwe heft roj in bes xêra mezin roja sêyê ye û. Eko 40 ya me 40. Çilê a çilê dikeyn. Birê min o ruxseta ciwamêra wan dibêj ya Şîxadî tu bi qedrê çilê erdake, çilê ezmana, çilê dawid, çilê bazîd her çil mêrê bi sicada melik Fexredîn. Dibêj ya Şîxadî tu bi qedrê her 40 mêrê ê çilexana Şîxadî ke. El cem me 40 tiştekî gelekî pîroz e. Û cem me sê şik tiştekî pîroz e û pênc pîroz e, heft pîroz e. Berî wekî Şêx Nu'man kerem kirî berî niho heft bûn. Bes vê ca ciwamêr mîrê şêxa qerar da û meclisa rewhanî got hema bikene xêra mezin sê xwedêy temama tu dibînî alem gelek xebat kevtê gelekî bi şixula gelekî wacibatê dinyayê ser wî lêzim û fera vê ca mîrî qerar da me Êzidxanê qebûl kir sê em xêra mirî dideyne. Keko tê bîra min mezinê me gilî dikirin cemê Ermenistanê jî wedekî rojê de mirî hed kirine. Em bêjin çend roja erê wek wek wira vira rojê de hed kirine ku mirin dinyayê nahêl danê. Bira serê milet sax be, bira malbeta we serê we xweş be apo can. Remerayê dayikê be gelî temaşevanê hêja. Em vê gavê Feqîr Xêrê jî got em navê gund Gundê Kendalî. Gundê Kendalî em serşînê bûn Êzîdxana vira dibêje tazî. Dibêjin tazî û taziya dayika Şîrîn. Şîrîn bû. Bira mekanê cinetê be. Mûso xwişkayî camêr belê. Mekanê cinetê be bira serê we sax be.